Dostên hêja hevalên bi rû me dema we xweş be. Di vê vîdyoyê de ez ê hewl bidim hinek pirsan bilivînim. Pirsên min in. Dema me re rewşa Kurda dişopîne, sosyal medya Kurda dişopîne, li dîmena siyasî dinere, bûyerên siyasî dişopîne di nirxîne mirov pêrgî hinek kesa tê. Ev kes dibe ku yekemîn car me re wan dibîne. Ez jî bi vî rengî pêrgî Kurdekî hatim wekî rojnamevan, wekî lêkolîner xwedê di diyar kirin, wekî çavdêrekî siyasî û mişopan dest biçekî geriyam li ser sosyal medya me hinek encam bi dest xistin lê ev encam, ev enformasyon têrî pirsê me nekirin. Ez berî van pirsên han bi we re parve bikim ji we re bêjim ev çend deqe ez ê bi we re temaşe bikim li ser vî biraderê han li ser sosyal medya çi wî heye piştre re em ê li gel hev biçeknerîn û hinek pirs parve bikin. Kerem.
Ez dixwazim ji kesên bi mijarên medya û sosyal medya û mijarên siyasî ê li Başûrê Kurdistanê mijûl dibin, eger li Başûr bin, eger li diaspora be, vî kesên han bi min bidin naskirin. Navê wî Kemal Çomanî ye. Wekî wedît li ser Twitterê aktîf e, li ser Facebookê kanala wî ya YouTubeê heye, malperekî wî heye Amargî, beşdarî gelek çarakiyên siyasî dibe, semînar, konferans, civînên ewlekarî dibe, wekî civîna Munîx û hevpeyvînê bi berpirsên Qesedê û Hesedê û çê dike û di civîna ew çalakiya Nêzî Silêmaniyê a çekberdana PKK jî di wir jî hazir bû, li gelek de ve re hazir bû. Di medya PKK jî de hazir dibe. Kesekî li gorî van înformasyonê, li gorî naveroka tiştên wî li ser Facebook û Twitter û YouTube û meqale û tiştên bi vî rengî, ez wilo tê digêjim ku nêzîkî PKK ye. Rast e yan na, elbenda bersiva we me. Yani heya çi derece ev nerîn, ev nirxandin rast e. Nêzîkî wilo bîr û boçûnên PKK, çizgiya PKK, nerînên PKK, ez ev hest, ev tişt li cem me çêbû. Ez dixwazim hûn jî ji min re eger hûn bêjin na, sedemê xwe pêşin ji ber çi hûn dibêjin na. Hoşeng di şaş e divê nirxandina hanê de ev camêr kesayetiyekî serbixwe ne nêzîkî PKK yek do sê çar. Mi di hundirê naveroka muhtewa a hesabê wî, akantî wî ê li ser Twitter, ê li ser Facebook, ê li ser X ne Twitter yani. Xem nake ser sosyal medya. Dema ku min lê nerî û biçekî şopan ez gihîştim vê nerîna hanê. Ev kes yani çawa wilo ji nişka ve tedî wedî jî di medya PKK jî de ji salên di hezar û bîst û yekê hazir dibe programa de wekî çavdêrê siyasî, wekî rojnamavanekî pêvê girê dayî li gorî ez tê gihîştim, belkî ez şaş bim yanî nerîn û helwest û nirxandinê wî li dijî nêzîkî aliyekî siyasî ku PKK ye û li dijî aliyekî siyasî din e ku PDK ye. Herêma Kurdistana Federe, Serkirdeya Kurdistana Federe. Mi di tiştê ku pêşkêş dike muhtewa wî, naveroka muhtewa wî ti ew rexne yan jî ew helwestên rexnegerî li hemberî yekîtî niştiman û goran min nedî. Tenê li hemberî PDK heye. Ev jî cihê pirsê yê ji ber çi? Yani ev mesele ji çi tê? Pirsekî din evî biraderê hanê fînansekirina xwe ji Kurd stîne yani. Ji ber malperekî birê vedibe, diçe û tê û digere û tevlî çalakiyan dibe. Ev kî wî pêşniyaz meselen di konferansekî çêkiribû zankoyî germiyan û zankoyî Rojava û nizanim kî û ban nûnerê Dew Partî Çeqilmaz Partî kiribû û yanî naveroka mijarên ku pêşkêş dike bi wî aliyê hanê ve yê. Niha ême ez yekî rexnegerî PKK im yanî.
و ez vê eşkere dibêjim. Ez karim bêjim yanî û yekî ku ez ji pedekê hez dikim, ez ne pedeke be, ez ne pedeke me, lê ez ji pedekê hez dikim. Ez ji ala Kurdistanê hez dikim, ez ji Kurdistanê hez dikim. Ez ji mafê Kurda ê dewletbûyînê hez dikim û ji ber ku mafê min e. Ji mafê neteweyekî, mafê gelekî ez van tiştên ku ez dibêjim eşkere û zelal tiştekî wilo mij û bi moran yanî li derdora nerînê min tune, nerînê min zelal in. Ev birader wilo li Kemal Çomanî ji herêma Çomanê ye li gorî paşnavê wî bala mikşan yanî ev çawa çêdibe yanî ev ser asta fînansekirinê, ser asta beşdariyê, ser asta pêşniyaza helbet hinek hêzên hene rojnamevanê xwe pêşniyaz dikin, siyasetmedarê xwe pêşniyaz dikin, heta kesên ku bi navê serbixwe re jî lê hevalê wan e. Ez mînak ji we re bînim partîkî grûpekî siyasî li cem me li Rojavayê Kurdistanê heye navê Partiya Yekîtî, Serokatiya Şêx Alî. Carna hinek kesayetiyên serbixwe pêşniyaz dike û ev kesayetiyên serbixwe hevalê wan e. Yanî hevalê wanî hizbî bû ê partî bû dev ji wan berdebû. Mînak yanî gelek cara ev partiya hane, Partiya Şêx Alî Azad Elî pêşniyaz dikir wekî kesayetî yekî serbixwe, Farûq Hej Mistefa pêşniyaz dikir wekî kesayetî yekî serbixwe, rojnamevan, lêk û lîdernivîskar, lê vana hemû hevalê rêxistinê ne. Azad Elî jî va vegeriya, dibû ku Farûq Hej Mistefa jî yan jî Hisên Umer ev ê di rûda û di çûle ew jî vegerin partiya xwe a Şêx Alî. Normal e. Qesede û hesede û ev PKK jî carna hinek kesayetiyên serbixwe pêşniyaz dikin ji bo çalakiya, ji bo semînara, ji bo konferansa qaşo serbixwe ne lê ne serbixwenê in. Pirsa me ev yê heya çi derece evî Camêrîhan Kemal Çomanî serbixwe ye, wekî rojnamevan, wekî lêkolîner, wekî aktivîstekî siyasî, akademîk heya çi derece serbixwe ye. Naveroka tiştê ku pêşkêş dike, mijarên ku pêşkêş dike, ew malpera wî ya amargê mere dema dinirxîne ev naverok xizmeta kê de ye? Xizmeta çi dike? Xizmeta bîr û boçûnên netewayî, helwest û nerînên netewayî, mafên Kurda ên netewayî xizmet dikî yan na? Hûn jî dikarin vegerin, binirxînin, bişopînin û bersivê bidin. Li gorî ez têgihîştim ji vê şopandina hanê, ez nizanim ez çi qîsa rast im ya nerast im, bersiv li cem we yê yanî. Pirs ji me, bersiv ji we. Yanî ez wilo mi dît di vîdyokî de ku ew jî li wê tembûra hanê dixe, tembûra biratiya gelan û çiyê serxwebûn û çiyê dewletbûyîn û ihtiyaca Kurda bi dewletbûyînê tune ye û yanî bi wî mintiqê hanê, mintiqê entegrebûyînê, mintiqê naskirî êkî ye, ew jî vî benîştê han dicû, ew jî li vî çakûçê han dixe. Rast nerast hûn dikarin vê mesela hanê yan tekez bikin yan jî bêjin na nerast e. Argumentê xwe bêjin, nerînê xwe bêjin ji ber çi rast e, ji ber çi nerast e. Pêvegirê dayî ev biraderê han piranî bi zimanê îngilîzî mijarê xwe pêşkêş dike û hewl dide li gorî ku yanî gorî ku
ez tê gihiştim ji rewşa wî ji mijarên wî ji naveroka van mijarê hanê hewl dide ku ne mesela Kurd lê mesela rêxistinekî bi xelkê bi kesên biyanî xweş bike, şêrîn bike. Amerîkî bin, Ewropî bin, çi kes bin, kesên biyanî bin. Çizgî û mizgiya biratiya gelan û entegrebûyînê û xapûyîzmê wilo bi şêweyekî zirav zirav şêrîn bike û xweş bike. Bi xelkê bide nasan. Rêklam û propagandaya vê mesela hanê bike. Gelo ev rast e yanî ev têgihiştina me, ev nerîna me ji helwesta vî biraderê hanê rast e yan na? Li gel wê jî pirsekî din yanî min dît ku diçe wilo kontaktê û diyalogê bi kesên ku kesên biyanî ne Amerîkî bin, Ewropî bin helwesta wanî nehênî û tund li hemberî Herêma Kurdistanê û li hemberî PDK û li hemberî Malbata Barzanî. Yani wekî ew kuberê di Pentagonê dixebitî û wekî lêkolînerekî, wekî çavdêrekî siyasî û tênaskirin Michael Robin pê re diaxive û dema ku êrîşî Barzanî dike û malbata Barzanî dike û Herêma Kurdistanê dike, evî biraderê hanê Kemal Şomanî wilo li xweşa wî tê wilo wî nasekinîne. Aslan dema ku wî dike mêvanê xwe nas dike ev kî ye wê çi bêje. Berî ku program çêkin bi hev re diaxivin mijar çi ye wê pirs cewabe û bersiv wê biçirînî. Ev mesela hemû tişt naskirî ye. Vî kesê hanê yanî dema min navê wî dît kî hat bîra me yekî ku berê li Kobanê bû û berpirsê jinûva avakirina Kobanê bû. Wekî muhendis dihat naskirin. Navê wî Çoman Kenanî. Ev ya Kemal Çomanî ye û ya Çoman Kenanî ye. Bi milyona dolara dizî û projeya zanîngeha Kobanê têk çû, perê wê çû, tenê makêt û tiştên bi vî rengî heta niha li ser social medya hûn bêjin binivîsînin zanîngeha Kobanê yan jî navê Çoman Kenanî deynin hûn ê bibînin. Min bi zimanê erebî vîdyokî taîbet li ser Hawjîn Ezîz û Şahosine û Çoman Kenanî û diziya ku ji Kobanê dizîn. Min vîdyokî taîbet min çêkir hûn ê lînka wê jî li binê vê vîdyoa hanê bibînin. Dema ku min navê Kemal Çomanî bihîst ev Çoman Kenanî hat bîra me. Çoman Kenanî her du jî ji herêmin herêmekî ne û ev Çoman Kenanî û Şahosine û Hawjîn Ezîz hemû li gel Yekîtîn Niştiman û li gel istixbaratê Yekîtîn Niştiman niha parastî ne û dişuxulin. Heta niha dişuxulin. Van meselê hanê berî çend sala me behs kir lê eviya ji me filîtî ev Kemal Çomanî mûyî naz nedikir. Biraderekî ji Mirşan û tiviya naz dike min naz nakim. Me ez geriyam û min hinek enformasyon dîtin lê ev enformasyon ne têrin yanî. Têra bersivê min
بەرسبین پرسێن من ناکن لەو مامە پێویستی دیت کە ئەس ئەv ڤیدیۆ چێکم وام پرسێن هان ji werê bêjim van enformasyonê han bi werê parve bikim ku hûn jî nas bikin ev kî ye ev çi ye helwesta wî îşê me necêyî yenî çawa difikire çi dixwaze Kurdistanê dixwaze dewleta Tirk dixwaze Komara Demokratîk dixwaze îşê me necêyî lê ji bo nirxandina insana kar û xebata insana û şefafiyet di meselê de hebe û gelê Kurd û raya guştî a Kurd mesele nas bike kî çi ye û kî çi dike û ji bo çi bi pêwîstî dît bi van pirsê han li vê vîdyoa hanê. Frankly, the Barzanis are very, very vulnerable, much more so than the Talibanis, to Iranian drones and to Iranian missiles. They may be the ones who pay the price, and here's the problem. While it's easy to kill the Barzanis by drone over Saudi Rosh, where can the Barzanis go? They're not used to being among their own people in Erbil. It's not clear that they're so paranoid. It's not clear they think they have any friends. Could they go back to the Barzan tribal area? That's another possibility, but the fact of the matter is they personally are much more vulnerable than they've ever been, because while people like Masroor talk about being Peshmerga, the fact of the matter is they've never been Peshmerga in the mountains. If they've been Peshmerga in the mountains. ودیت مایکل روبن چ لەسەر کوردستانê û PDK û Barzanî çi dibêje di huzûra qaş û rojnamevanekî Kurd niha dema ê ez min rexne li Qesedê dikir û min li Mezlûm Ebdî dikir û li Xapo dikir lê li ser medya Erebî dema ku min didît ku ev kesê ku rexne dikin ê medya Ereb kîn û dijatiya wanî li hemberî Kurda heye ne li hemberî Qesedê û PKK ez xwedî helwest bûm ez nabêjim bere vî biraderî han bere wek min be na her kes nikare xwedî helwestekî netewayî bi helwestên netewayî helwestên exlaqî ne helwestên insanî ne helwestên dervayî bazarên siyasî û îdeolojîkî teng in giraniya wê heye yenî ti rojnamevanekî Kurdistanî bi ti rewşenbîrekî Kurdistanî bi tê Kurdistanê li ser PKK û li ser Celal Talbanî û li ser Mesûd Barzanî bibîne ji ber ku yenî gerek ku wisa yenî van kesê hanê hemû xizmeta Kurdistanê dikin gerek yenî lê niha xuya dike ku kî xizmeta dewleta Tirk dike kî xizmeta Colanî dike kî xizmeta rejîma Îranê dike îdî mesele eşkere bîye çi riyayê di riyayê tezîbî yenî tevlî wilo jî pêwîstî bi van pirsên han hene ev kî ye Kemal Çomanî kî ye liv û tevgera wî kî jê re datîne plana liv û tevgera wî fînansekirina pêkanîna planên wî kî dike kî li pişt vê mesela hanê ye ji bo me pirsên pêwîstî bi bersivê hene ez dikim û li we bersiv dayîn li vir estê min dawiya vê mijarê heta pirsên din kesên din mijarên din di nava xêr û xweşiyê de